Di salvegera heftê û sêyan de a damezrandina Partiya Demokrata Kurdistanê, Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya nameyeke pîrozbahiyê bo Serok Barzanî şand. Nameya pîrozbahiyê wiha dest pê dike. Serokê Têkoşer û Serokê Partiya Demokrata Kurdistanê Berêz Mesûd Barzanî endamên berêz yên Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistanê a bira silav û rêz. Bi bûneya salvegera heftê û sêyan a ji dayîkbûna partiya we, Partiya Barzaniyê Nemir, Partiya Demokrata Kurdistanê a bira û ji dayîkbûna serokê wê yê Têkoşer, Mesûd Barzanî, Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya bi navê sekretêr, serkirdeyetî, endam û cemawerê xwe pîrozbahiyên germ a rasteyî cenabê we û serkirdeyetiya partiya bira, kadir û tevî endaman dike û daxwaza serkeftinê partiya we re li ser rêbaza kurdayetî, rêbaza Barzaniyê Nemir dike û li ser rêya xizmeta Kurdistan û gelê wê û projeya netewî Kurdî bi seroketiya Berêz Mesûd Barzanî. Polîtbûroya Pedekesed nameya xwe ya pîrozbahiyê de tekeziyê li ser kar, xebat û lihevgirtinê li ser rêbaza Barzaniyê Nemir û projeya netewî Kurdistanê dike ku bi wan her du a bawerî bi karê hevbeş navbera her du partiyan de Partiya Demokrata Kurdistanê û Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ji bo xizmeta Kurdistan û tevaya miletê Kurd xwetir dibe û miletê Kurd xwe li dora rêbaz û projeya netewî kom dike û wekû nimûne behsa lihevgirtina milet di rîferandûm û hilbijartinên Parlemanê Iraqê û yên Parlemanê Herêma Kurdistanê dike. Di dawiyê de Polîtbûroya Pedekesed dubare pîrozbahiyan a rasteyî Serok Barzanî û serkirdeyetiya partî dike û hêvî dike ku di rojên bên de lihevgirtin û têkiliyên her du partiyên bira xurttir bibin, ta bibin nimûneyeke berçav di yekkar û yekçara nivîsê de. Her wiha nûkirina dilsoziya xwe ji pransîpên netewî hevbeş re li ser rêbaza Barzaniyê Nemir û xizmeta gelê Kurdistanê û doza wî.